Belê her tim destpêkê ez xwazim vê gotinê di carkî bêjim, Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev bihome li bo Xudan. Xwedê xişkên xwe ji bîr nake û ez xişkekî tev bihome li bo Xudan. Belê niha. Biborûne de ku tu ji nefretan azad bibe. Pirtûka pîroz ji me re dibêje ku dilovaniya Xwedê her sibe nû e. Ji bo çi dilovaniya Xwedê her sibe nû e? Ji ber ku Xwedê dizane ku şerê me di her deqe û her saet û her roj pir e û bê hesab e. Ji ber vê yekê Xudan dibêje dilovaniya wî her sibe nû e. Belê. Hallêlûya. Mette. Mette beşa 18, 18 yanî dew heşt û jimara 21 ta 35. Hema di deqa ez ê bixwînim lê bila bîhnê we çişkê fere bê. Mesela xulamê bê rehemiya, mesela xulamê bê dilovanî. Hingê Petros hat ba Îsa û jê re got, Ya Xudan! Gava ku birayê min li hember min guneh bike divê ez çend caran li wî bibûrim? Ma heta heft caran? Îsa bersîva wî da û ez ji te re dibêjim ne heta heft caran lê heta heftê caran heft. Çimkî padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Padîşahiyek hebî ku xwest bi xulamên xwe re li hesab binire. Gava ku padîşah dest bi hesab kir, yekî ku bi 10,000 talant deyndarê wî bî. Anî bo wî. Ji ber ku nikarîbî deynî xwe bide. Axayê wî emir kir ku ew jina wî, zarokên wî û hemî malên wî bên firotin. Deynê wî bê dayîn. Xulam xulam xwe avêt ber lingên wî jê lava kir û got, Gu li min sebir bike ez ê hemî deynê xwe bidim. Lê axaya wî bi wî axa lê dilî axa bi wî şewitî, ew berda û li deynê wî jî bihûrt. Lê gava ku xulam derket derva wî hevalekî xwe yê xulam dît û ku bi sed zîfî deyndarê wî bî. Wî destê xwe avêt qirika wî. Qirika wî yanê wî destê xwe avêt qirtikê wî. Deynê min ku li te ye bide. Hevalê wî yê xulam xwe avêt ber lingên wî û jê lava kir û got, Li min sebir bike ez ê deynê xwe bidim. Lê wî nexwest û çû û ew avêt zîndanê heta ku wî deynê xwe bide. Gava ku hevalên wî yên xulam ev yek dîtin gelek xemgirtî bûn û rabûn û çûn ba axayê xwe û hemî tiştên bûyê jê re gotin. Hingê axa xulam gazî ba xwe kir û jê re got, Hey xulamê xerab, hey xulamê xerab! Ji ber ku te ji min re lava kir ez li hemî deynê te bibûrim, wek ku ez li te hatim dilovaniyê, ma ne diviya ku tu jî li vê hevalê xwe yê xulam bihata dilovaniyê. Axayê wî hêrs bî û ew do destê cefakaran. Heta ku ew hemî deynê xwe bide. Eger her yek ji we ji dil li birayê xwe nebihûrine, bavê we yê li ezmên jî wê bi vî awayî li we bike. Belê. Niha deqnê pîşê de vê eyetnê min xwendine çend eyet hene ez ê li ber biskinim û ji we re şirove bikim ku mesele çi ye. Belê. Pirtûka pêroz ji me re dibêje ku dilovaniya Xwedê her sibe nû e. Ji bo çi dilovaniya Xwedê her sibe nû e? Ji ber ku Xwedê dizane ku şerê me di her deqe û her saet û her roj pir e û bê hesab e. Belê û eger Xwedê her roj û her sibe li me neyê dilovoniyê, tî em bikorin jiyana xwe berdewam bikin tune ye. Li ser vê yekê gîdo, li ser vê yekê gîdo em dilovoniya Xwedê di cih de ji bîr dikin. Lê ev nayê weteya ku em gunehan bikin û Xwedê ew ê li me bê dilovoniyê. Na. Rast e dilovoniya wî her sibe nû e, lê ji bîr neke ew ji gunehan hez nake. Lê careke din bîr neke her guneh pir bibe û em jê dûr nekevin wê û jê hîn nebin û di cido lêborînê ji wî nexwazin, wê çaxê derd çetin dibe û eger derd çetin bibe, Paşê em nikarin xwe zû jê dûr bixwînin. Ji ber ku temenê gunehan mirin e. Temenê gunehan mirin e. Ne ku laşî te ew ê bimire na. Lê têkiliya te, têkilî yo pêwendiya te, dondin û standinê te ê giyanî wê bê vemrandin. Bi Xwedê re. Belê û eger tu bigihîşê vê qonaxê yanê eger tu bigihînê vê qonaxê, qonax yanê merhele, wê çaxê ezman dengî te nabîse. Xêr e, ji ber ku tu temiyên Xwedê dişkînê û niha ez ê li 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 ber çend eyetan ê min ji dest ji we re Di destpêkê de xwendibî bînim bola we. Belê, me got Robî axe dest bi hesabî xwe kir û se kir dênî xwe li xulam heye, li xulamî xwe heye. Robî gazî xulamî xwe kir û vê re got dênî xwe bi min de. Lê paşê axe Robî bi xizmetkarên xwe re got guherin jinê wî û zarokên wî û malê wî Û hemî tiştên wî bifrûşin ku heta hewa konibê dênî xwe bide. Lê dîvro xulam xwe avêt ber lingên axayê xwe û jê re got li min sebir ke ez ê dênî xwe bidim. Lê dîvro axayê wî dilê wî bi wî şewitî. Û paşê li dênî wî bihurt. Belê. Û demê bihortiye paşê Robî hewa ji cem oxe derket û rêvo derê. Demê rêvo derê wî hewo rast hevolekî xot û xûlom sed zîfî xwe li wî hevolî xwe ye. Robî wî xulamî bi hevalî xwe re got, Dibê tu niha wî sezîfî min bidê min. Robî hevalî wî xwe avêt ber lingên wî û jê rica kir, got, Li min bisebire, got, heta ez dênî xwe kanibim bidim te. Lê xulam li wî nesebirî û hêrs bî û Robî Ew avêt zîndanê. Lê demê hevalên xulam dît ku wî çi hanî serê hevalî xwe, wan xeber da axayê wî û axayê wî zêde hêrs bî û ew da nav destê cefakaran. Û axa bi wan re got, Heta ku ew hemî deynê xwe nede, wî ber nedin. Dawiyê vê meseleyê Mesîh jê re bê rûmet got çi? Bi xwe mesele çû dest pê bî, ji destpêkê de Petrus, Petrus rabî ji Mesîh pirs kir, got, Mamoste, got heger bi royê min gunehan bi movî min bike yanê şaşitiyan bi movî min bike ku ez heft caran jê re biborînim. Robî Mesîh Robî Mesîh bersîfa wî da û got, ku ne heft caran lê 70 carî heft caran. Belê û paşê Mesîh dest bi vê çêrokê kir jê re xeber da ku axa hebî û xulam hebî. Erê heva destpêkê çîrokê mijwar û silav xwendiye. Belê û dawiyê çîrokê Robî Mesîh çîrok bi dawî hanî û got ku eger her yek ji we ji dil li birayê xwe. Nebihûrine bavê min ê li ezmên jî wê bi vî awayî li we bike. Evo rastî ye. Îcar demê tu di nav xwe de nefretan hildigirê tu tenê wê êşekê an wê êşê dikişînê û wî borî hildigirê ser xwe û xêrî nex. Belê, xêrê tu xwe dêşînê, xêrê tu xwe wê eziyatî dêxînê. Belê, ji ber ku dem ne demo kînê ye lê dem demo ku pêşketinê ye ku Em hizrên xwe bi bi peyvên Xwedê nû bikin. Ji destpêkê vê solê de me got çi? Me got hev sol sola guhartina hizra ye, sola guhartina ramana ye. Ji ber ku Xwedê ji destpêkê solê li mon mond ku derd yanê mişkile Kotgî ji hizran de dest pê dibe, îcar dibê hizir werin guhartin. Demê hizir werin guhartin, her tişt tê guhartin û pêşketin di jiyanê me de çêdibe. Nemûne li ser vê yekê ê vî telefînoy çêkirî yanî hizrik hat wî hizrik rind bî û pê wê hizrê ket hev telefîno ava bî çêbî rûy hirû em bi kar tînin. Hev çirê li ser me Roj rojno xewnik bî, fikrok bî, ramonik bî, hizrik bî, ro bî pê wê hizrê bo çî û û lumbe hirû derketî meydanê hirû li ser me ronahiyê hîşiqê didê. Belê. Îcar me got îcar roj hatiye ku em hişên xwe, jiyanên xwe, jiyanên xwe bi hizrên Xwedê, bi hizrên Mesîh biguherînin. Belê û û pêşketin di jiyanê me de çê bibe. Û me got çi di Romahî beşa 12 û jimara di de me got lê hûn li gor vê dinyayê nekin lê bi nûbûn û hişê xwe werin guhartin de ku hûn Fihim bikin daxwaziya Xwedê tiştên qenc û meqbîl û bêkêmahî çi ye? Belê demê em hizrên xwe biguhurînin li gor daxwaziyê Xwedê, wê çanê em zanin daxwaziyê Xwedê tiştên qenc û meqbîl û bêkêmahî çi ye? Belê yanê hîro em dibînin di nav miletî me de lê ne tenê di nav miletî me de, di nav jiyanê tevayî. Lê yek jê miletî me kîn û nefret, Fetisandiyê milet, milet hatiye kuştin ji vê derdî, derd yanê mişkile. Îcar ji me tê xwestin ku em hişên xwe nû bikin. Û heva bareke li ser milê min, li ser milê te em wek zarokên Xwedê an wek bijartiyên Xwedê ji yaliyê Xwedê ve hatine hilbijartin ku Xwedan bi riya me vê ronahiyê têkê Derbasî nav miletî me yê Kurd bike û miletî me yê Kurd tam bike vê hezkirinê Mesîh, tam bike ronahiya Mesîh. Belê ji ber ku em ronahiya vê jiyanê ne, em xweya va erdê ne. Mesîh ne got hûn xweya ezmên in, ne got hûn ronahiya ezmên in. Mesîh got hûn xweya va erdê ne. Îcar Mesîh Hêvî dike ku em li ser vê erdê bi xweyê bin, bi ronahî bin, ku Xudan bi riya me vê jiyanê tevahî biguherîne. Wek çû şagirtên destpêkê jiyan tevahî guhertin, bi saya wana rojê hêro û bi saya Xudan rojê hêro em derbasî nimetê Îsa Mesîh bîne. Belê îcar vê yekê poş guhê xwe vo mevêje û bixebite li ser ji ber ku Xwedê miletî te, dînoyê pîşê te tu xizmet wan bike û ji wan hez bike û başê wan jî bixwaze. Belê yanê bi min re hizir bike, bi min re bifikire ku ku em her yek ji me Vê kîn û nefretê ji xwe derxînin û her yek ji me ji yolî xwe ve, her yek ji yolî xwe ve robê bi dest karî xwe bike, robê li gor hêzê ji Xwedê histandî, li gor diyariyê ji Xwedê histandiye. Bi wê diyariyê, bi wê hêzê her kes ji yolî xwe ve li bendê filonî û bêvanî meskine, her kes ji yolî xwe ve robê xizmet miletî xwe bike, Tu zanê tembîrê bel xelkê hîn bike, tembîrê hînî xelkê bike. Tu zanê zimanî kurdî ber xelkê, ber milet hîn bike, zimên hîn bike. Tu zanê. Mizgîniyê Mesîh belav bike, mizgîniyê Mesîh belav bike û yanî her yek ji yalî xwe ve karî xwe bike û bi bê pitepit û yanî wê çiqasa wê ê rind bê. Yanî bi min re bifikire, tu dibînî heger her kes li bendê filonî bêvanî nesikine, wê kîn û nefretê ji xwe derxîne wê welatê çawa bibe, wê miletê çawa bê, yanî bersîfî tê wê pêşketinê di nav milet de çêbibe. Belê, îcar heva pirs bî ji me re. Û îcar ji Xwedê ji tevahî dilî xwe hez bike û ji miletî xwe jî hez bike. Û û demê te kêmasî ji nav milet de dît yanê hewce nake Em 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 gi ku em tim bikin pitepit. Şîne em dikin pitepit, em hizrên xwe bi hizrên Mesîh biguhurînin, em em sekin em bi çi konin bi başî xizmet milet bikin. Demê ji ber ku pêşketin bi pitepiton notên. Pêşketin bi hizrên nû, bi hezkirin û evîn û bi başî û qencî pêşketin çêdibe. Belê pêşketin demê tu wê kîn û nefretê tu ji dilî xwe derdixînê pêşketin çêdibe. Ew paşê Pawlos got, got, We çi kir ji Xwedê re bikin, ji rûmetê Xwedê re çê bikin. Yanê got, We got heger we çi xwar û we çi vexwar û we çi kir, her tiştî ji bo rûmetê Xwedê bikin. Belê heva Pawlos di Korontî de we got. Yanê ji bo çi ez vê yekê ez dibêjim, ji ber ku hinek hene ne giştik ne gî, Hinek bahwermend hene, yanî Xwedê hêz dayî wano, rûmet Xwedê hêz dayî wano û keremet dayî wano ku xizmet milet bikin. Lê derin xizmet dikin û paşê wî tiştî jî dikin mede. Dikin medeyî wî mirovî. Min li te hono kir, min vê tişta ji te re çêkir, min ne ji min bo vê tişta çênedibî, ne ji min bo tu nedigî ji vê qonaxê ya vê merhelê. Baş e keke Ûçê yanê ji bîr meke ku tu hilbijartiyê Mesîh e, tu zarokê Xwedê, tu keç dibê, tu mêr dibê, tu jin dibê, hê em gî hilbijartiyê Mesîh in. Ji bîr meke Xwedê em hilbijartine ku em rûmetê û pesnê bidin navî Xwedê tenê, ne ku em pesnê bidin navî xwe. Belê heger em kê pesnê bidin navî xwe çêtir e ku em di dinyayê de bijîn, Baştir e ji ber ku di Padşahiyê Xwedê de, di Padşahiyê Mesîh de dibê rûmet ji Mesîh tenê re be û te çi kir ji Xwedê tenê re tikê bike û meke mede, meke medeyî kesî mebê min ji te re hona kir ji ber ku heger Xwedê hêz nedabo te, heger Xwedê hêz û behwarî te meke nekiro û zanebî nedabo te, Te nikarî wê tişta bikire ji ber ku her tişt ji Xwedêyî tê. Belê, yanê Paulus got ez çi bim ne ez lê got ez yanê got ne ez lê keremê Xwedê yê ku bi min re. Yanê heva Paulus we got yanê her tişt ji keremê Xwedêyî tê. Îcar her tiştî ji Xwedê re bikin bê pitepit û tim pêşkevin, tim bila pêşketin di jiyanê we de hebe. Ji ber ku em ronahiyê vê jiyanê ne, em xweya vo erdê ne. Belê yanê yanê me xwest nexwest zagon, zagon yanê qanûn, zagonê Xwedê, zagonê ezmên wisa tê xebitandin. Wê pir rind be ku em ku em jî wek mamosteyê xwe bin, bi hezkirin bi hemî mirovan re bimeşin û alîkariyê wan jî bikin. Mesîh digerî û qencî ji hemî mirovan re dikir û li benda kesî nedisekinî ku başiyê bi wî bikin. Belê Mesîh xwe bi xwe gov davêt, xwe bi xwe qencî bi milet dikir, milet sax dikir, milet ji mirinê radikir, milet têr dikir. Li bendê kesî nedisekinî. Hir û Pir rind e ku em jî wek mamostê xwe bin, her yek ji me ji yalî xwe ve xizmet miletê xwe bikin, ji yalî xwe ve xizmet welatê xwe bikin bi mêj û lavayê xwe, bi hezkirin. Belê, û her gav, yanê Mesîh her gav ber meriyovan davêt û hemî sax dikirin. Heva rastî ye. Belê, mesele bi xwe çikê çetin e ne qolo ye lê eger tu dixwazê ezmûn li ser te bê vekirin û têkiliya te jî bi wî re xort bibe yanê mekin bibe. Rêk wisa ye lê dîsa ji bîr neke, piştî êşan tim saxî û pêrûzahiya Xwedê li ser me de tê barandin û her kes ji me dixwaze ku di hizûra Xwedê de be. Hizûr yanê mehder. Ya, eger tu dixwazî her tim di hizûra Xwedê de bê, ji te tê xwestin bi rastiyê bimeşe an bijî û ji te tê xwestin jî ku tu ku tu gunehan di dilî xwe de hilnegirî an veneşerî. Xulamî ku nikarî ji. Hevalî xwe re biboranda dawiyê wî çi bî? Yanî heger î pê Mesîhekê were gerek vê yekê zanibê lêborandin hew gava yekemîn e. Û ê xulam sedemê xwe çi bî nikanî borandiba sedemê yekê yek jê ji nefret û kîn di dilî xwe de hilgirtibî. Û eger ew ji nefretan azad biya, axayê wî ew nedida destî cefakaran. Ji ber ku ji me tê xwestin ku em li ber Xwedê jiyaneke doxri, yanî jiyaneke rast bijîn. Ji ber ku em nikarin ji Xwedê hez bikin û ji mirovan nefret bikin. Nefret yanî kerahiye. Îcar ez dixwazim bi vê ayetê vê meseleyê bi dawî bînim. Yanî ez gihiştim dawiyê. Petros, Petrosê a yekê û beşa çaran û jimara heştan û nehe. Berî her tiştî bila hezkirina we ya ji hev re her gav germ be. Ji ber ku hezkirin gelek gunehan dinaxumîne. Îcar berî her tiştî bila hezkirina we ya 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 ji hev re her gav germ be û wek ku çawa bavê we yê li ezman ji we re bihûrt hûn jî ji hev re biborînin bê pitepit biborînin û meselê zû ji hîn bibin zû jê hîn bibin û di cih de jî bîr bikin de ku Xwedê we pîroz bike Û zî werin ser hişê xwe û guneho nekin. Û tiştî tev girîng hezkirinê li xwe bikin. Hezkirinê li xwe bikin. Belê. Niha ez gihiştim dawiyê. Dawiyê ez dixwazim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin Wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede, belkî ev daxwe ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be û Xwedan we tevan pîroz bike. Emîn û ez birayê we Azad Kûse bi we re bîm.